Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Allahumme la sehl illa ma cealtehu sehlen ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehla. Gelî temaşevanê hêja dîsa dersa me ya fiqhê dest pê kir. Fiqha mezhebê Îmamê Şafiî. Me suhbeta xwe ya berê de behsa li mêjê dikir, ewqatê li mêjê dikir, wextê mêjê ka çi ne. Îca kitaba Seyyîde Mele Ehmedê Qoxî Hedyetul Hebîb li wir de behsa wextê li mêja dike, wextê li mêja ferz. Em ê hinekî wa bixwênine. Ev jî bi kurmancî ye, em ê wisa bêjin. Dibe selatû mefrûdetû li mêja ferz eyn û yanî mêja ferzû eyn xemsûn pênc ferz in. Di her şev û rojê de. Ez-zuhru li mêja nîvro. We ewel weqtiha ewelê wextê li mêja nîvro zewalu şemsê. Dagerîna rojê ji nîvê asîman. Yanî naskirina wê ha ha ye. Ku roj gehişte nîvê asîman tê gotin haletê istiwayê. Yanî tê tiştekî rast biçikînî, mesela wekî darekî biçekînî, siya wî eyar bikî ka çiqas e. Mesela wî wextî wextê nîvro de mirov darekî têne ka siya wî çiqas e, ew siya zewalê ye, siya istiwayê ye. Ji wê re tê gotin siya istiwayê. Eger tişkî hindik li wê siyê zêde bû dibe nîvro. Lewra ew zêdayî elamete ku roj dageriyaye. Wa axiruhu dawiya wextê nîvro îza sara zillu kulli şeyin mislehu. Yanî wexta ku siya her tiştî bibe bi qasî wî ew bada zillu zewalî. Yanî piştê siya zewalê wextê mêja nîvro heta hingê dewam dike. Yanî ji xeyrê wê siya istewayê ku hatiye eyarkirin heta her tişt bibe wextê mesela her tiştî bibe mislê xwe siya her tiştî bibe mislê xwe wî çaxî wextê mêja nîvro jî diqedê. Bi ji nîvro re şeş wext hene. Şeş wextê mêja nîvro hene. Lê dizivirin bal pênca ve. Lewra wexta cewaz û ixtiyarê di heqê li mêja nîvro de yek in. Yanî wextê cazbînê û ixtiyariyê di heqê mêja nîvro de yek in. Wextê mêja nîvro dibe pênc in. Li mêjin dî de ne wisa ne. Mesela wextê mêja nîvro, wextê fezîletê ye. Wextê fezîletê ku ewilê wextê de ye. Yanî wextê ewilê de wextê merov li mêj bike ça mesela ezana nîvro dixwînin merov vî çaxî li mêj dest pê bike mêja nîvro bike wextê fezîletê ye. Yanî wextê xêr e ku merov vî çaxî de li mêj bike. Yanî li mêja ku tê de bê kirin sewaba wê zêde ye. Ji sewaba wextê piştê wê. Yanî ji sewaba wê xêra wê ji ya wextê zemanê ku bê heta ku wextê wê xilas bê ji ya tevî zêdetir e ewilê wextê de. Miqdarê bi qasî miqdarê wextê li mêja mexrib e. Yanî qedirê mêja mexrib wextê îxtiyar, wextê fezîletê ye. Dimekî wextê mêja mexrib saetek ye weya xwe saet û deh deqe ye. Heta şefeq winda dibe. Eha wextê saet û deh deqe heta mêja nîvro derbas bî wextê fezîletê ew e. Yanî piştre wextê ji fezîletê derdikeve. Wextê îxtiyariyê ye. Ê di dua jî wextê îxtiyariyê. Yanî wextê ku hatiye neqandin ku li mêj jê nebûre, texîr nebe. Ev wext dewam dike heta ku bimîne ji wextê miqdarekî wisa ku li mêj bi temamî tê kirin. Mesela heta ku merov bikare li mêja xwe tê bike, mesela çar rik'ata merov bike çend deqe derbas dibin? Em bêjî deh deqe derbas dibin. Dimekî deh deqe ji esr re bimîne heta deh deqe bimîne heta hingê wextê îxtiyariyê ye. Şipê ve ji wextê îxtiyarî dertê. Wextê hurmetê ye. Yanî wextê heramiyê ye. Yanî wextê ku heram e texîra li mêjê heta wî wextî. Biwe ku miqdarkî wisa maye ku li mêj bi temamî tê hilnayê yanî nayê kirinê. Yanî wextî jê re namine heta mêj temamî tê de bê kirinê. Demekî wextê merov bike, merov dikare rekeetkî du rekeeta bike û piştê hingê Ew rikaetê dîtir dikeve wextê li mêja dîtir de, wextê esir de, ew dibe wî wextî wextê heram ye, însan pê gunehkar dibe gere mêja xwe heta hingê texîr neke. Belkî rekeetek ya du tên kirinê. Ê mayî wê bikevin wextê esir de. A wî çaxî ew wextê heramiyê ye gere merov mêja xwe heta hingê texîr neke. Yanî wextê mêja xwe merov texîr bike heta ku rikaetkî veya xwe du rikaet bikeve wextê de du rikaetê dî jê derbas dibin wî çaxî heram e gere jê re gotin wextê tehrîmê jê re dibêjin. Yek jê wextê derûretê ye. Wextê derûretê yanî wextê mecbûriyê. Însan mecbûr dibe derûrî mesela mêja xwe dihêlê wî wextî. Mesela wekî çi? Ev jî eynê wextê hurmetê ye. Yanî eynê wextê hurmetê ye. Yanî wextê hurmetê demekî merov mêja merov temamî li wext de nayê kirin. Hinekî li ber mêja dîtir dikeve. Mêja derûretê jî ew e. Ji mecbûrî çêbûye mesele ne ku bi qestî zanebûn wisa mêja xwe teqîr kiye. Bîye ku dîn bûye û ya bêhiş bûye û ya ketiye heyza û ya nîfasa. Mesela pîrek heyza de ye, nîfasa de ye. Deh deqîqe man ji mêja esê re û ji nîfasa xwe ziwa bî, ji heyza xwe ziwa bî. Hat wî çaxî mesela wextê derûretê dikeve wextê derûretê Çimkî mêja wî temamî li ber nakeve, heta xwe bişû, li mêj bike mutleqa wê hinekî mêja wî bikeve wextê dîti de. Ev derûrî ye, ne yanî pê gunehkar nabe, çimkî ne bi hemdê wê çêbûye. Fe ema vana mani'ê li mêjê ne. Mesela dînîtî şişê xwe çûbê veya xwe dikeve heyza çilika wî wextî mesela hişyar bibin eqlê we bê serê we veya xwe pîrek ji heyza xilas dibe. Ev darûret e ji wana re ji wan re nayê gotin wextê her ne qeder wextê heramiyê de jî lê belê ji wana re ne heram e çimkî ev mani bîne ji bo kirina li mêjê. Paşê van mani'an hila yanî hilatin, rabûn, wext teng bûye, destmêj û limêj tê nayê hiltandin yanî destmêj û limêj tê nayên kirin. Tevî wî qasî jî ev limêj li serê wacib dibe. Yanî mesela pîrek eger deh deqe ji wextê limêja wê re ma ziwa bî, mêj serê ferz dibe gere wê mêjê qeza bike paşê. Mesela diyerim wextê mêja sibê deh deqe ji mêja sibê re man û ji heyza ziwa bî, ji çilka ziwa bî ew mêj ser ferz dibe gere wê mêja xwe qeza bike. Yanî ew wextê derûretê de ev mani'a hinê ku rabin mêj ser wa ferz dibe her neqeder gunehkar jî nabin. Yek jî wextê uzrê ye. Ji mêja nîvro re wextê uzrê ye. Demekî wextê mêja xwe nîvro texrîb kir li ser esrê, wextê esrê de jî dikare li mêja xwe ya nîvro bike. Çimkî mezeret heye, texîr kiriye, cem û texîr kiriye. Wel esru, li mêja esrê, wextên li mêja esrê heft in. Wextê fezîletê ku ewelê wextê ye û ewel wextê ez ziyadatu ala zilil mislî. Yanî ewilê wextê li mêja esrê ew e ku siya her tiştî zêde bibe ji siya qasî wî ji xeyrê siya istiwayê. Demekî mêja esrê kengî dest pê dike? Wextê merov metrekî biçikênê. Wextê li mêja nîvo em bêjî 20 santên siya wî metreyî heye. Wextê ew metre bibe qasî xwe siyayê û ew 20 santên jî merov jê derxe bibe metre û 20 santên demekî wî çaxî mêja esrê dest pê dike. Bê ku tiştekî rast biçikînî ku roj hate nîvê asêman, siya wî ya siya istiwa ye. Ew siya istiwa ye, siya zewalê ye. Eger piştê wî qasî siya wê bibe qasî wî, yanî ji xeyrê siya istiwayê, ew dawiya nîvro ye çawa ku bihûrî û ewilê mêj esrê ye jî. Eger piçikî li wê qasî zêde bibe, ew ewilê wextê esr e. Demekî wextê ji xeyrê siya istiwayê, siya her tiştî bî wekî mislê xwe û parekî ji wê zêde bî û mêja esrê jî dest pê dike. Wa axîrû fil ixtiyarê dawiya wextê esrê ku texiya li mêjê heta wî qasî muxtar e, yanî xêr tê de heye, sewab tê de heye, îla zilil misleynî. Yanî heta siya her tiştî bibe du qatê xwe. Mesela wextê siya yekî bibe qatikî xwe, Me ji esê dest pê dike, ji xeyrê siya istiwayê. Em wextê be du qatê xwe gere me roj wê texî neke. Bêja yanî wextê fezîletê îxtiyarî ew e. Yanî wextê muxtar wextê ku xêr tê de pir a ew wext e. Heta siya du qas yanî ku siya her tiştî bibe du car bi qasî wî ji xeyrê siya istiwayê. Demekî metreyî be du metre û siya istewayê jî merov jê derxe. Siya istewayê ka nîv metre ye, 20 santîne, 10 santîne ew çiqas e merov ê jê derxê û her tişt bibe du qatê xwe. Ema fil cewazî heta hingê jî wextê îxtiyariyê ye. Yanî heta wê xwextî jî yanî sewaba wê heye, xêra wê heye. We fil cewazî ema caiz e, di caiziyê de yanî wextekê ku texîra li mêjê bal ve caiz e, îla ğurûbî şemsî. Yanî heta roj here xar jî caiz e mêja merov texîr bê, ema ew xêra fezîletê îxtiyariyê ji merov re nayê. Heta roj ava. Yanî heta nîzê ku roj tê de here ava. Lewra wexta cewazê du qism in. Cewaza bê kirahet, yanî ew wexta ku texîra li mêjê bal ve ne mekrûh e, lê sewab tê de tune ye. Yanî ji wextê îxtiyarê derbas dibe. Erê ne mekruh e lê belê xêr tê de tune. Ew wext ew e ku tav hê spî be. Yanî wextê roj hêja spî be zer nebûbe. Zer nebûye. Û cewaza digel kerahet ku texîra li mêjê bal be mekruh e, ew wext ew e ku tav ketibe zerahiyê. Mesela roj parekî zer bûbe, awê çaxî wextê kerahetê ye. Dewam dike heta ku bi miqdarek ji wextê bimîne ku limêj bi temamî tê hiltê. Yanî wextê dewam dike heta ku rêj mesela wextê limêj jî bê kirin, limêj temamî li wê wextê de bê kirin, ha heta wî çaxî wextê cewazê ye. Ema ji wî wextî pêvetir ji wê pêve dibe wextê hurmetê. Yanî wextê texîkê heta ku mesela zemankî wisa ma, Merov encex mêja xwe temam bike tu wê wextê dî werê. Wê roj here xarê. Wê wextê mêja mexrebê werê. Ji esrê re wextê daruretê heye. Yanî wextê daruretê kîjan e? Mesela însankî dîn bibe û ya xwe hişê xwe herê. Pîrek keve heyda ji heyda xwe paqij bibe. Weya xwe ji çilika paqij bibe. Demekî bikeve wî wextî ew daruret e. Ji xwe me behsa wê kir ku qederkî mênê yanî mêja wê bikeve esnakî wisa dawiya wextê li mêjê yanî nekare mêja xwe temamî tê de bike. Ha ew wextê daruretê ye ji van vanê ku mezereta we heyî. Hem wextê uzrê heye ku wextê nîvro ye. Mesela wextê nîvro Dikare mêja esrê li ser nîvo bike, kengê wextê ye ger cem û teqdîm bike. Yanî dîsa ev jî wextê mêja esrê ye. Wextê mêja esrê wextê mêja nîvo ye, wextê ku cem û teqdîm bike. Ji wî kesê re ku cem'a teqdîm dike, yanî mêja xwe cem û teqdîm dike, li ser mêja nîvo dike, dimekî dikare wextê mêja nîvo de jî mêja xwe ya esrê bike. Wel mexrîbu wextuha wahidun. Mexrib wextê wê yek tenê ye. Li mêja mexrib wextê wê yek e ku wextê fezîletê ye. Ev wext Wî ev wext wî eynê ku wextê îxtiyarî û cewazê ye. Yanî hem wextê îxtiyarî hem cazibînê ye. Çawa ku di Buceyremiya Sereqnayê de hatî gotin. Wehwe ewelê wextê li mêja mexrib ğurûbû şemsê. Yanî ewelê wextê mêja mexribê wextê roj here xar, piştê roj ava bibe. Elematê ku dirîjê rojê li jûra dîwara û serê çiya nemînin. Demekî kengê mêja mexribê dest pê dike, wextê tirjê rojê li ser dîwara û ser çiya nemînin, wî çaxî mêja mexribê dest pê dike. Ema li deştê ku qursa rojê temamî winda bibe, ne zerar e mayîna hinek tirîja li jûr. Yanî li jûrê hinekî tirîj bimênin jî zerar nake. Ney ne li ser dîwara û ne li ser çiya, çimkî çiya û dîwar tune ne. We bi miqdarî ma yuezino, dijî qedirê Mesela li gora mezhebê Îmama Şafîî mezhebê cedîd dibêje wextê mêja mexrib çi qeder dewam dike? Dibêje bi miqdarê ma yuezino. Yanî wexta mexrib dewam dike bi miqdarê ku yek ezan bide û yeteweddau û destmêj bigire û ğusla xwe bike digel istinca û îzala necasetê cil û bedenê. Yanî xweş paqij bike ji taharetê, ji istincayê, destmêja piçûk û mezin. Û yesturul ewrete, ewretê xwe sitar bike. Yanî ewretê xwe bistrîne bi cila, bê ku kiraskî li xwe ke û şaşkî bide serê xwe. Ve yuqîmu selate qameta li mêjê bînê û qamet ke ji li mêjê re û yusellî xemse rikeatin û pênc rikeat li mêj bike. Sisê ferz di du sunnet. Yanî di du sunnetê rewatib. Li Îmamê Rafîî gotiye heft rikeat. Yanî sisê sunnet çar jî sisê ferz û çar jî sunet. Bîna li ser hebûna du rikeat sunet beriya mexribê çawa ku Îmam Newewî tercîh kiye. Çimkî beriya mexribê Îmam Newewî gotiye du rikeat sunet hene. Ha Îmam Newewî ji ber vê yanî ew heft rikeat li mêj bike ne ku pênc rikeat a. Wextê mêja mexribê yanî heft rikeat li mêj jî bike. Ne ku pênc rikeat a. Ê van haleta li gor însanê navînî ne. Yanî însanê ku ne zêde ecele wa heye ku bikin van tişta û ne ku zêde dereng dikine. Yanî ne ku şixulên wî ne pir zû ne û ne pir dereng in. Yanî însankî wisa navînî îşê wî ne zef ecele ye û ne zef dereng jî dike. Texmîna nîv saetî diqedin. Îmamê mesela Seyde Mela Ehmed dibêje yanî ew zeman nîv saet e. Demekî li gora li gora Îmama Şafîî qewlê cedîd wextê mêja mexribê nîv saet e. Gora qewlê cedîd. Ev miqdarê wextê limêja mexrib ewelê wextê hemî limêja ye, çawa ku Ibn Hecer demda dide gotiye. Bi ji wextê mêja mexribê ku nîv saet e, li gora mezhebê me Şafî wextê qewlê cedîd, ev ewelê wextê hemî limêja ye, wextê îxtiyarî ye. Yanî ewelê wexta wextê limêja nîv saet e. Demekî dû wextî de ewelê mêja wextê bike û xêra fezîletê jê re tê. Ev gora Mezhebê Îmamê Şafîî ê cedîd e. Li vir de mezhebê qedîm diha sehîh e. Ji dibêje tu bizan wextê li mêja mexrib ku ev miqdar e qewlê cedîd e. Yanî qewlê nû Îmamê Şafîî ji Bexdayê çûyî Misrê qewlekî nû yanî gotinê wî yê nû jê dibêjin qewlê cedîd. Yanî gotina nû ku qewlê Îmamê Şafîî ye piştê ku çûye Misrê. Telîfatê wî li wir tev qewlên cedîd in. Yanî tiştê ku li Misrê telîf kî nivîsandîn û mezhebê xwe nivîsandîn ev tev qewlê cedîd in. Ema li gorî qewlê qedîm ku gotinê wî yên dema ku li Bexdayê bû, yanî wextê li Bexdayê kitab nivîsandin ji wa gotina re ji wa kitaba re jî tê gotin qewlê qedîm. Wextê mexrib dewam dike heta ku şeveqa sor winda dibe. Yanî wî çaxî gora mezhebê me Şafiîyê qedîm heta şefeqa sor winda bibe wextê wê ewqas e. Miqdarê wê saet û deh deqîqe ye xaliben. Yanî xalib dibe saet û deh deqe û şefeq qonda dibe. Demekî ne ku nîv saet e, demekî saet û deh deqe wextê li mêja mexrib heye enceq wî çaxî şefeq qonda dibe. Lê ku merov tehqîq dike di memleketê me de di rojên dirêj de heta saet 11 saet û 15 deqîqa dewam dike. Ên dibêjin li memleketê me de yanî ev şefeqa sor heta neçe xar saet û 15 deqa dewam dike. Bîna li vê qewlê ji mexrib re şeş wext hene. Demekî merov dikare bêje şeş wextê mêja mexrib hene. Çawa ku xetîb di qinayê de beyan kiriye. Wextê fezîlet û îxtiyariyê ku ewelê wextê ye. Yanî ewelê wextê ku li mêj bikî mêja mexribê ew yek e. Wextê cewazê hê ku şefeqa sor neçûye ava. Wextê cewaziyê jî hêja sefeqa sor winda nebûye ew jî li mêja mexrib bike ew jî caiz e. Wextê uzrê ku wextê îşayê ye. Wextê uzrê jî çimkî mesela mezereta wê heye mêja xwe ya mexribê texîr kiriye cem û texîr kiriye li ser îşayê mêja eşayê jî mesela dikare di wextê mêja eşayê de mêja mexribê bike ev jî wextekî li mêja mexribê ye. Ji wî kesê re ku cem û texîr dike. Wextê kirahetê ku ji wextê cedîd derbas bibe. Yanî wextê kirahetê ji wextê cedîd derbas bibe mekrûh e. Wextê cedîd me got çiqas e? Miqdarê nîv saetê ye. Çimkî me got wextê ezankî bixwînê û destmêjkî bigirê û ya xwe xwe bişo û cilê xwe paqij bike, cilê xwe li xwe ke û qametkî bênê û pênc rikaet li mêj bike û ya xwe heft rikaet li mêj bike wextê li mêja mexribê xilas dibe li gora qewlê cedîd. Îca dibê ji qewlê cedîd derbas dibe dibê mekrûh e wextê kirahetê tê ye. Wextê deruretê wextê hurmetê. Û piştre wextê deruretê jî heye. Demekî piyeka mesela ji mecbûrî wî wextî mesela ji heyda ziwa bûye. Hêja wextekî wisa maye ku temamî li mêja wî tê de nayê kirin. Mesela temamî wext mesela li mêja wî wî esnayê de nikare bike. Hinekî rikaet dikevin wextê li mêja eşayê de û li ema ji mecbûrî çêbûye ew dibe wextê daruretê çimkî yanî wextê daruretê bê ji yekî re guneh jê re nayê heta ku mêja xwe texîrê wî çaxê bike çimkî ne bi hemdê wî çêbûye. Li ema wextê hurmetê ew e yanî ji qestî mêja xwe texîr bike heta wî wextî. Yanî heta ku bihêlê mêja wî hinekî li ber dikeve hinekî li ber nakeve. Ew wî çaxî wextê hurmetê ye. Yanî heram e ku mêja xwe tixî bike heta ew zeman were ku hinekî mêja wî dikeve wextê de û hinekî ji wextê dertê. Ev meselek ye, dibê qewlê cedîd temamê mesela de ji qewlê qedîm qewîntir e. Dibêje meselê qewlê cedîd ji temamê qewlê qedîm qewîntir e ji xeyrê 14 mesela. 14 mesela qewlê Îmamê Şafiî qedîm diha qewîtir in. Çawa ku Îmamê Suyûtî di Eşbahê de gotiye, kitaba Eşbahê de wisa gotiye, Mesela li mêja Mexrib yek ji wan e. Divê mesela mêja Mexrib wextê wê ew jî yek ji van mesela ye ku qewlê qedîm ji qewlê cedîd qewîtir e. Yanî racih û qewîn ew e ku wextê li mêja Mexrib dewam dike heta ku şefeqa sor winda dibe. Yanî heta şefeqa sor winda dibe wextê wê dewam dike. Ema qewlê qedîm dibêje na, divê nîv saetê de xilas dibe. Bi Ceyremî di Haşiya Iqna'ê de gotiye, Wan meselên ku qewlê qedîm di wan de racihtir e 22 ne. Dibê Buceyremî jî iqnayê de gotiye. Qewlê qedîm ku qewîtir bin 22 mesele ne, ji qewlê cedîd daha qewîtir in. Wana tev beyan kiriye, di iqna'ê de heye. Li vir de negotiye. Wel îşa'u wextê li mêja eşayê we ewel wextêha ewelê wextê mêja eşayê îza xabe şefequl ehmeru. Wextê şefeqa sûr winda bibe li mêja eşa ewelê wextê wî ku şefeqa sûr here ava. Wî çaxî mêja eşayê dest pê dike. Divê îhtibar bi zerayê û spîtayê piştê wê tune ye. Yanî wextê piştê şefeqa sûr winda bî, hinekî spîtahî ma, zerahî ma, dîsa jî ew wextê eşayê ye ne wextê li mêja mexribê ye, gora mezhebê me şafiî. Lema li gora mezhebê me henîfî gere ew jî winda bibin. Lewre mesela mezhebê me henîfî pişkî dereng nimêj dikin heta havînê saet û 40 deqa nîka ezana eşayê dixwînin. Lê sunete texîra limêjê heta ku her du winda bibin. Yanî sunete limêja eşayê neyê kirin heta ku hem şefeqa spî û ya zer jî winda bibin. Bê ku saet û nîv ji mexrib derbas bibe. Demekî di wextê roj orte bin, ne zehf dirêj ne zehf kêm bin, saet û nîv heta ew winda dibin. Yanî şefeqa spî a zer heta winda bibe saet û nîv derbas dibe ji ezana mexribê. Wa axiru fil ixtiyarî le sulusu leylî. Axirê mêja eşayê di ixtiyariyê de, yanî dawiya wextê li mêja eşa di wextê muxtar de, yanî wextê ku xêr heta ku mesela ciyê ku xêr e, wextê ku xêr e mero li wexta de mêj bikê, heta sêyek şevê here. Yanî sêyeka şevê ku here heta wê çaxê jî wextê ixtiyariyê ye, xêr ji merov re tê. Eger şev 12 saet be, çar saetê ewil wextê ixtiyarî ye. Demek ki wextê şev 12 saet be, çar yek û dazdeha dibe çiqas dibe çar saet. Yani ji mexrebê heta çar saet şev here wextê ixtiyariyê ye. Ve fil cewazî di zemanê duristiyê de yani durist e, caiz e îla tulu'il fecr sanî. Heta derketina fecra sadiq wextê mêja eşayê dewam dike. Heta derbûna şeveqa diduwa ya ku şeveqa sadiq e. Ronatiya wê bela dibe. Yanî şeveqa sadiq kîjan e ku ronahî bela dibe di kêlekê asêman de xuya dibe, sibe li pey tê. Ên demekî wextê imsakê ye. Ema fecra derawîn, fecra kazib, ew beriya a sadiq dibe. Yanî beriya fecra sadiq yanî fecrekî derawîn, fecrekî kazib tê. Wek dûva gur dirêj ke. Mesela dibe wekî dûvê gur dirêj bilind dibe û piştre winda dibe. Tarîtî lê tê navbeyna her du feca wexta kerahetî ye. Yanî wextê merov mêja xwe bihêle wî wextî dibe mekrûh e. Ji li mêja eşa re wexta uzrê heye ku wexta mexribê ye. Meckî wextekî li mêja esrê yanî mêja eşê merov dikaret bêne ser mexribê jî çima wextê mû cem û teqdîm bikê. Jê re wexta daruret û wexta hurmetê jî hene. Wextê daruretê jî demekî bê hemdê merov bigihêje wextekî ku heta temamî li mêja mot wextê de neyê kirin li hinekî rikaet li ber mêja keve wextê dîtir de. Ema ne bi hemdê xwe hiştiye wî wextî. Wextê hurmetê jî wextê însan bi hemdê xwe mêja xwe bihêle wî wextî heram e. Ve subh û mêja subhê jî li mêja subhê ewelê wext ve ewel wextiha tulu'ul fecr sanî. Dest yanî wextê fecra sanî dest pê dike ewelê wextê li mêja sibê ye ku wextê fezîletê ye derbûna şeveqa dawiyê ye. Yanî wextê şeveqa sadiq dest pê dike dertê awî çaxî mirov ewilê wextê de bike wextê fezîletê ye daha xêr e. Ve axîru fil ixtiyarî dawiya wexta li mêja sibê di wexta muxtar de ku sewab tê de heye, xêr tê de heye, îlel isfarê heta ronahî heta ronahî ye. Yanî heta dinya parêkî ronahî bibe. Yanî heta ku dinya ronahî dibe lê soraya beriya rojê dernebe. Yanî heta ew soraya rojê dernebe heta wê dê wextê ixtiyarî ye. Ve fil cewazî ema caiz e di duristiyê de ku sewaba wextê tune. Ema di wî wextê de xêr jê re nayê. Îla tulu'u şemsê heta roj derê. Yani heta roj derneyê mêja wî dibe lê ema xêr wî wextî de jê re zêde naye. Heta derbûna serê rojê. Ji dimê sibê re wextê kerahetê heye ku sorayî der bibe. Yani wextê sorayî der bibe aliyê şerqê de û nîzingê ku roj derê hewî çaxî wextê kerahetê ye. Jê re wexta daruret û hurmetê jî heye. Yani wextê bi yani zanebûn mêja xwe bihêle wî wextî wî çaxî heram e. Ema ne bi mezeret bê. Ema daruret jî çawa me gotî wextê pîre bikeve heyza. Qederkî wisa hindik bimênê û ji heyza xilas dibe, ew mêj ser wacib dibe. Demekî wextên mêja sibê jî şeş in. Hat zanîn ku wexta uzrê ji mêja sibê re tune ye. Wextê uzrê ji mêja sibê re tune. Çima? Çimkî mêja sibê na li cem û teqdîm û cem û texîr de naçe li ser mêjekî dîtir. Wekî mêja nîvr û esrê, merxeb û eşayê. Ew mêja wextê uzrê ji wana re heye lê ji vê re tune ye. Lewre nayê cem'kirin ser tilmêja. Ji her çar limêjê dî re heye. Wexta kerahetê ji limêja nîvro re tune ye. Ji her çarê dî re heye. Wexta fezîlet û îxtiyarê di mexribê de yek in. Wexta îxtiyar û cewazê di nîvro de jî yek in. Çend meselê muxtelif hene zemanê me xilas dibe. Ji ber ku me we jî bixwenda kitaba Seyîdê Mela Ehmed lê ema zemanê me xilas bî. Ji ber wê heta sohbetekî dîtir înşallah em ê dîsa fiqha Îmamê Şafiî dewam bikin. Vê gahîn bin xêr û xweşiyê de emanetê Xuda bin selamê Xuda li ser we bin. Esselamu aleykum werehmetullahî weberekatuhu.